Dan ku xwepêşandanekî rû bide pêşiya UN li Herêma Kurdistanê bo ev întihakat û binpêkirinê mafê mirov li Kurdistana Sûrî û li Sûrî giştî tên meşandin her bi rejîma Sûrî û her wiha jî bi wekaleta Sulta wekaleta rejîma Sûrî li Kurdistana Sûrî ku PYD tê naskirin. Li her wiha li hundirê Kurdistanê jî li li hundirê Kurdistanê jî îro piştî nîro xwepêşandan ji milê Encumena Niştimanî Kurdî tên kirin bo dawa li girtiyê siyasî werê kirin berdana wa her wiha ew ew întîhakatê dîtirê hatîn bîn berçav bo raya giştî û bo gelê Kurd û bo rêxistinê navdewletî. Li ser wê jî amadeyîkiya me hebû tê de, ew amadeyî jî listekî dirêj bi navê hemû pinpêkirinê hem beşek yê nîzam hem yê PYD li Kurdistana Sûrî ji 2011 dest pê dike heta vê heyva derbas bûyî tê de jî ew kuştinê hatîn kirin, kuştinê tek tek hem kuştinê komel wekû amûdê wî yê dîtir ew tê de hatine zikirkirin bi nav bi tefsîlê xwe her wiha bi revandina zarok û keç û xorta ku kêmî 18 salî her wiha bi girtinê siyasî bi bi xetfê bi revandinê bi îşkencê ev tiştê hemî tê de hatine tefsîlkirin me ew ew bi gel daxwazê xwe me mirfeq kir me teslîmî UN kire bi vî awayî jî me wekû ew nexweşiyê me ku wekû Encumena Niştimanî Kurdî heta niha li ber sekî nedixwest reya giştî re derkevê ku her demî digot PYD weke hêzekî em birayê hev in em Kurd in lewane levhatinek çêbê lê diyar e PYD wekû îdeolojiya wê dibêjê hêzeke bi pêkhatê Kurd hatiye çêkirin bes prensîbê wê siyasî îdeolojiya wê dijberî hemû maf û prensîb û asayîşê netewî Kurd e mixabin. Heta îro isbat dibe ku PYD çar sala de kariye Kurdistana Sûrî de êrîşekî herî mezin ser Kurdê Sûriya bike ku rejîma Be'es 50 sala de nekarî bike PYD 10 qatê wê di çar sala de karî wê nexweşî bikine gelê Kurdistana Sûrî. Me teslîmî UN kire eva he ev UN jî Kak Ricardo li gel me danişte ew jî di rêvebirê giştî yê UN li Herêma Kurdistanê camêr gote got ez ê vê mesaja we bi her tiştê pê re ez ê teslîmî mufewidê UN bikim li Iraqê her wiha teslîmî yê Umam Muttehîdê bikim û her wiha tensîqê li gel UNê li Sûriya bikin û arîkar bû ku em civatek dîtir jî Munezemet el-Efw Duweliyê re rûnine ku em bikarin va jî teslîm bikin ji ber ew mesta girtiya we ew meniye pê li ser her wiha me ew dawir û taliya wê jî em spasiya hemû hevala dikin her kesê li vê dê beşdar bî ku tedamun bi girtiya re bi ew pênpêkirên hatî kirin. Belê heme heme întîhakatê ku çêbûne ji 2011 heta naka ê ku destê ji layê nîzamê û ê ji layê PYD hemû hatine nivîsandin wek belge wek wesaiq û dan gihiştin ber destê rêveberê UN. Vê meseletê mamosta ez nete ser mamosta Salah ku şehîd bû Salah Yunus ku her kes me zanê jiyana xwe çendê caran zindanê Be'es de mabû her wiha xetif rejîma PYD jî desthilata PYD xetif kiribû di wedekî sihî gelkî xirab de bû nediberda bi gelek arîkarê şexsî pê hatin kirin kefaleta xaniyê wî ji hepsê derê xistin û nehêlan mualaca xwe bike îro ew kes şehîd bûye ne wefat bûye şehîdbûna wî jî xwîna wê PYD û desthilata siyasî ya PYD berpirsyar e ber xwîna şehîd Salah de.